Cudahiya me Kerem Gerdenzerê ve derbas bû. Yanî muzîkê hosa çend muzîkê komê derketin hemî min guhdarî dikin. Û arşîva min hebû, tu zanî Koma Amed bigire û Koma Çiya bigire, Dengê Azadî bigire. Yanî her tiştek nîk min hebû ew qaset. Ber hindê Kerem Gerdenzer jî cida bû ji bo min. Cida bû, tarzekî nû bû tu zanî wekî dî asiyek tê de hebû. Bi rastî em ji dengbêjitiyê tên. Em ji dengbêjitiyê tên, dengbêj jî guhê xwe dayîne û asiya me di wê de jî heye. Wekî dî yanî gel ku mirov guhdarî diketin û dengbêj li derê her tiştek tê de heye. Belkî nivîsê me jî hindey pev peyv nav de derbas. Berî 2004 an de em hemî hevalê di êk bûn anî endamê di ferecê hemî heval bûn biçûkahiyê heval bûn heta 2004 an de heta destpêkê me kesek nenasî. Bi rastî eve ye. Me 2004 an de gel ku me dest pê kir me nezanî Metallica kîşke, Rammstein kîşke, Slayer kîşke, Iron Maiden kîşke me eve ne nenasî. Û eve ji dilê me dihatibû ez bawer. Belê rock muzîk muzîkekî asî ye. Tu zanî wekî dî her tiştek tê de heye. Berî her tiştî û çawan bêjim pirsgirêkê dinyayê tînî te ziman. Mesela kî dê pirsgirêk hebîtin wê tînî te ziman. Wekî dî sîstemê hemberî sîstemê strana çêdiken, ser evînê çêdiken û çanda wan bi cida ye. Em Culemêrgê derkevtîne. Em Kurd in. Rastiya me ev e. Muzîka arabesk bi rastî naçite xweşiya min. Em hestiyar in yaw, em gelek hestiyar in. Em hindî destê me ve têtin em arabeskê çêdikin û gelê xwe pêti hestiyar dikin. Gerek e wisa nebîtin. Yanî ez bo vê ferec yanî bo vê muzîkê naketim. Na eleştirmîş ketim. Eleştirmîş ket belê bêjîtin yanî û bila gelek muzîkêt hestiyar û arabesk xemgîn bila gelek nederkevin. Em xwe xemgîn in yanî em xwe kul dilê me de dilê me de kul hene. Gerek em vane derbas bikin ya. Em rêya xwe vekin. Em rêya xwe vekin ser.